Temaşevanên hêja, xeleka min îro ji bajarê Qamişlê ye. Ez îro li bajarê Qamişlê me, mêvanê xeleka min hunermend Îmad Silêman e. Ka ez û ekîba Stranê Welat em bê hev re herin cê karê wî ne û em ê hinkî li wir sohbetê pêr bikin û di pê re jî em ê bernameyê xwe berdewam bikin. Em bi hev re herin kerim bikin. Belê temaşevanê me hêja me got îro em li bajarê Qamişlê ne, li cada şaredariyê ne. Em li cê karê mêvanê xwe ne. Mêvanê me ne tenê karê hunerî û karê şehya dike, cîk wî jî heyî lê kar dike. Em ê hinkî ser cê karê wî jî biaxivin, gelo karê xwe çawa dike, çima ev kar kirine karên din diberikirin û li ser hunera wî na pêşketina di hundirê du sala dijberî sal û nîvkê du sala cerdê me kiribû mêvanê xwe. Di van her du sala çiqas pêşketin di karê wî de çêbû, çiqasî hewl da ku tiştên taybet bi xwe çêbike. Mêvanê xeleka min îro hunermend Îmad Silêman e. Îmad tu bi xêr hatî. Sağ ol ser serê. Em îro mêvanê te ne li Qamişlo. Ev cade ji xwe cadak sereke ye, şaredara belediyeyê. Îmad me xwest îro em neyên cem te malê, em bên cê karê te. Ev karê ku tu dike yanî ji ber ku tu hunermend te ev kar kir ya ji berê te hez dikir tiştê wilo hunerî, muzîkê tiştê wisa bike? Na ez îşê huneriyê dikim û ez dirim şehya û daweta û ev îş bêtir wilo nasibê ji min re ez bikim. Evaya aboriya jiyana te yanî iqtisada heyatî ji te re Alîkariyê bi te re dike ev kar? Aha kî duye ka alîkariyê bike? Yanî ew jî şixul e. Şixul e. Û taybet jî ki li Rojava gelek hunermendê neh derketine, gelek enstrûman tê firotin, bêtir raxbet li ser heye. Lê pirsa ez te bikim, ez bînim kemal cem te hene, ûd in, cumbiş e, li wa zirne jî heye, gîtar e, bisk e, kemançe ye, gelek tişt hene. Evana Bêtir a tê firotin kîjan ji wan? Tembûr tên firotin, gîtar tên firotin, keman. Alet dibêjî giş tên firotin yanî. Giş tên firotin. Maşallah serê malê bûye. Rast serê malê hunermendek çêbûye. Hunermendek û ca ê zarokî jê de elmo ê dirin ca ew. Mala kurd di herê saz ne lê daqandî bû. Divê sazek lê dalkandî be. Ana cudabûna kualîta wan yanî bêjin ev qencê ev ne qencê ev wilo ev evaya çawa hûn ji hevdû par dikin û bêtir çi tiştê gil cem we dire? Tembûr bêtir dire yanî tembûr gilkî dire dire. Bêtir. Tembûr yanî tê bêjin nema yanî bê xort wela Xort û ca jin û ca zilamê mezin be, pîrek be, bi cal tembûrê dixin. Giş tembûrê dixin. Dimeşin wela tembûr gelek teşî dimeşin. Tembûra herî qenc buhayê wê çiqas e û a herî sivik? Xwedê a herî biha dor 350 dolarî ye. 350 dolar. Bi 65 dolara tê derkeve heya 350 dolar. Ew cudabûna wan çi ye yanî çima? Tap tapê goçê dikirin. Deng. Tîcariyê nika. Tu zanî belkî te na me de em zanin darê tu wê dibê qence. Rast e. Darê gûzê û tepê ad jî heyî. Pê çê dikin. Ew new'iya textê ku jê çê dikin te pê çê çê dikin. Ew new'iya bi xwe jî ke cudabûna deng çê dike. Nimûne me ez bêjim. Ha darê tu wê bêtir xweş dide. Xweş e. Ha bêtir deng xweş dide bêtir û dengê wilo fire wê xweş bêtir dide. Niha gwîz hene, darê gwîzê heye. Gwîzin hem dikar ewlo bi destayê jî bişkînin dikarin. Bes berê di wexta me de qala mişmişê dikirin. Digo tembûra mişmişê ji her yekê buhatir e, ji ber kolana wê pir zehmet e. Ca niha kokê wê kirine yê mişmişê ha. Kok kirine mişmiş. Ew kokê ku pê dijdînin pêlawa ew yê mişmişê yî. Ji ber de Yilmaz de avahan de kokê wê. Ana em ê dûr li ser wan bigerin yek bi yek. Em tişkî ji te guhdar bikin. Kerem bik. Ev tembûr. Ev aya baxleme yî ne? Ev baxleme yî. Tamam. Çi zeman xayine Dilim bêrîne Yara mij min dûr e Hedan li min tune. Çi. Zeman xayin e, dilê min birîn e, yara min ji min dûr e, hedan li min tune. Roja min hişte kir, kulê min zêde kir, hêsra dibarînê rehê xwe li ser te kir, hêsra dibarînê. Rehê xwe li ser te kir. Evîna dil te bû, tê reh û can bû. Xwe ji min dûr neke Sebra dilêm te bû Xwe ji min dûr neke Sebra dilêm te bû Çi zeman xayîn e Dilê min birîn e Yara min ji min dûr e Heda li min Bijî bijî. Ev gotin ê te ne? Gotin û gotin û awaz ê te ne. Ana wexta tu gotina ji xwe re dinivîsê. Kerem klîbik pê çêkiribû ev klîba wê. Dema tu gotinê stran ji xwe re dinivîsê. Tu bi hevalê xwe yê dora xwe dişêwire. Tu dibêjin mesela me ev stran çêkiriye ka. Hevalê min tên cem ala tu li vir çi hunermend be çi nivîskar be tên li vir em dicivin. Hûn civîna we tune. A em ala tu li vir in. Ana te dir şahiya. Tu bi serê xwe dir şahiye yan wek em bên grûpek te heye? Ez û hunermend Mihemed Sadûn em îş xwe vir dikin na. Spasiyayî gelkî dikim. Ew jî hunermendkî hêjayî dengî xweş e. Ez û wî niha em Ji xwe berî min têkevin qeydê de te stran ku ji me danî. Bi rastî tu tiştekî pir xweş distrê û bi edayek pir xweş e. Bi hêvî rokê em wî jî bikin mêvanê xwe. Erê wala deng yanî dengê wî ke ada ke stran ew dilehenîne gotina datîne gelkî jî hatî ha stûdyo. Yekî wisa bi te re yî tu wî bi hev dûr dijîn. Tu çiqas sûdê jê dibînî çiqas fêdê ji wî dibînî yanî tu dibêjî mamoste yî. Ez ez wî piştî em wilo giyan hev gelkî yanî ez jê Lam jî hatî. Îmad, ana dema hûn dirin daweta heft heşt saeta hûn ser hevdu distirên. Ew çi qasî tesîrê li dengê we dike, tehdê dike? Gelkî. Ama dengê dengê min ne wekê par, ê par ne wekê pêra. Ê he dawet û dawet ma ê qirik çawa bi? Ew jî. Mero te'be, mero mezin dibe. Rast e. Ew jî mesela zehmetiya jiyanê ye, aboriya jiyanê ye. Em te'ebîn jî ya. Lê hîn jî hene. Şahî hene lê ne bi rengê berê ne. Te dî berê rehmetiya Husnî Wereşta tombûra xwe û govindik digerand 1000 heb. Niha mamoste niha em dirin dawet ke dawet nema wek dawet. Dawetê berê te li gunda bûn ya li derve dawetê dinya xera dibû. Te berî dawetê bi 19 roja tu mezûmê dawetê ba te berî we bi 19 roja xwe cihaz dikir. Niha nema wilo. Niha wêlayek xwe bişîn dawetê we xilas be 4 saet 3 saet dawet jî nema dawetê berê. Bes baş yanî. Me hunera xwe ji bîr nekir, cardî dirin daweta û cardî gelkî baş e. Di dawetê de bêtir hûn stranê folklorê kevn dibêjin, ê hunerê kevn yan jî gelek tiştê nih we çêkirine? Min e mamoste niha niha şêxaniya me em xim nake em û em ji te re bê çilo ez dibêjim niha wek meselan bê çobî. Xem nake mêvanê me ereb hebin ew jî meriv dost in meriv in meriv qîzê xwe da û aqîzê xwe da xal û xwarzin bi hev em bûn xal û xwarzê. Niha dawetê me ez ê çi bikim gava ez ê ez ê feqerakê sax çopî lêxim. Tu mişkile tune. Mêvanê me ereb in. Tu mişkile tune ez ê feqerakê sax lêxim. Lê bes ne ez ê şêxanî gişî bikim erebî. Niha ew ew zarokê ku mezin dibin ê me di dawetê. Wê çiqa tesîr lê bibe? Taban tesîr lê Wê çiqa tesîr lê bibe wala wa erebî li sirê lû. Ne mişkile ye. Em na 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 car dibêjim em car dî meriv in û dost in û xal û xwaz in. Mebesta te beş in. Meselen beşek erebî. Ew beşik were feqerak beşik sax erebî lê kev. Ti ti çik tune. Û beşik şêxanî. A em ê jî xwe em ê xwe bikujin te di reqsê de. Ti mişkile tune. Em ê hevdû nizanin em na. Bes zarok mane li wê dawetê yê li wê şahiyê yê. Ev zarok gava mezin dibe ser wî guhî cara dibe. Folklorê xwe ji bîr dike, wê stranê ji bîr bike, ka wê bi strana delêlê a ziravê wê vagişa ji bîr bike. Ana bêtir di dawetê de çend rengê govendê cuma hene? Yanî em em şêxanî lê dixin, delîlo bi cewde şêxanî, kurmancî, reqsa kurmancî û. Eva beşê erebî ye. Beşê erebî ye. Te dî berê bagî ye hebû û nizan. Gava ez li Bakur bûm wilo bûm. Fikra dema ke li Bakur bam. Dawetê wa gava bagiyê hebû, şerbêçilo bo, rixsa bi çeçanê be şîro, rixsa bi şarû be şîr. Hîn a wê jî direqsin. Ê me na li vir em sêgavî li wir heye. Ê me li vir şêxanî kurmancî. Bes ew wilo ew feslê han no merov çikî pê aciz dibe û şêxaniya me de yanî gava ji bo erebî nexweş. Êne evayê ca ser hunermend dimîne. Yanî hunermend jî kar vî tiştî destê xwe ragir yanî Şêxanî govend kurdî ye û li ber stranê kurdî çêk dibe. Wexta tu bê bi erebî bistrê û kurdî jî li ber bireqisê tu wateya wê namîne. Tu ne li wa zaroka bi li wa zaroka bi ne mane zarok jî zilama û pîreka bêtir in li dawetê. Yanî gava tu li wa zaroka dine re ew zarok ser wî tiştî radibe hew. Yanî gava mezin be ji te re min ji te got strana Ziravê ji bîr bike, strana Dêwernê, strana va ji bîr bike. Ana em li gelek şahiya dinerin. Em dibînim nimûne yek kurdî lê dixe yanî kurmancî, yek şêxanî lê dixe û hunermendkê ereb jî bi wan re yê erebî û ço bû. Grûp giş wilo bûn. Grûp a te jî wilo ye. A te jî wilo ye. Yê va yek ti pirsgirêk tê tune ye. Na ti mişkile na ti pirsgirêk tê tune ez ter yanî yê me ez wilo rexnek me hey ser vî tiştî tenê bes ez ser wilo şêxanî di bera ew nebe belkî ew jî. Yanî neyê guhertin. Bera kurdiya sax be, kurdiya wilo rast be, kurdiya folklorê te be tu ji bîr neke. Îmad cudabûn çi qasî nav govenda kurmancî çêbûyî ji berî deh sala, 15 sala û heta roja îro. A rixsa kurmancî wala rixsa şêxanî? A kurmancî. Na rixsa kurmancî car dî ma stranê folklor dibêjin. Na mebesta min sivbûn û giranbûn û xirfanî û nizam. Em niha em em bi di aliya wek di aliya îş em em gava em em dişixulin. A em ji em hinek dibê miletê aşîtî û xerbî. Xerbî û aşîtî. He. Niha li nav aşîtiya sivik diraqsin, gelkî sivik diraqsin. Rixsa wa wilo ye. Û li nav xerbiya wilo giranî ye. Ka ji min re bi tembûrê. Kêfa tê. Bi tembûrê. Yek avana, lêx bê ev avana ye, ev a kîjana ye? Mesela aliyê xerbiya. Aliyê xerbiya. Hemo kêm xwîn şêrîn e hemo hemo Bejn û balê dihejîn e hemo hemo Dilê keçika dêsîn e hemo hemo Dilê lawa dêşîne hemo hemo Dilê lawa dêşîne hemo hemo. Hemo xayê gundiya hemo hemo. Gelê çavê zeriya hemo hemo Yara wî çî spehiya hemo hemo Yara wî çî spehiya hemo hemo Yara wî çî spehiya hemo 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 kêm xwîn şêrîne hemo hemo Bejn û balê dihejîne hemo hemo Govendê digerîne hemo hemo Dîlanê dihejîne hemo hemo. Rihê şêrîn xwestiba minê gotiba li ser sera Lê çi bikim tu nezanî mam heyîrî wez bi te re. Rihê şêrîn xwestiba minê gotiba li ser sera. Lê çi bikim tu nezanî mam heyîrî weş bi te re. Xeber da min hezara ez berdan çol û beyara. Derdê dilêm giran e bi axîn û kul û keser e. Rihê şêrîn xwestê ba min ê gotiba li ser sera. Lê çi bikim tu nezanî mam heyîrî wez bi te re. Ev a xerbiya bû. Ev a xerbiya A xerbiya bû. Ewaya a em bên Şiqamişlê û balî Heseke wan dera de û Dirbêsê giranî. A aliyê ji Qamişlê û bi alî Dêrikê de. Ew camê. Ewaya rengekî din e. Çikî ew sir'eta yê Ew çawa yî hema tişkî biçûk jî. Ev ca dikar gelkî nesirê jî. Dikar gelkî nesirê. A dikar gelkî işik Zane Ana ew gelkî nêzîkî hev in. Ew hinkî giran in hinkî zibikê. Bes reqsa kurmancî serhawe heye. Ez dixwazim tu ji min serhawê. Ez karim bi bisqê ji te re lêxim. Bisqê lêx tu ji pê nayê bisqê werî. Ev serhawa kengî lê dikeve? Ev gava wilo govend wilo germ dibe. Germ dibe wilo di her ser hawayê gelkî baş be. Ev bixwe ev qadî şeroyî ne? Ev qadî şeroyî a şingalî. Çima te li ser baxlemê nikarî lêxista? Baxlema û bisk cana bû wek hev. Perdê wê kêm in. Na her yek deng dengekî û baxlema ne ne eslûbê gotî kurbanciyê reqsa kurbancî pê lê Pê lê nake perdê wê kêm in. Baş e em ê hêdî hêdî rabin her ji xwe re cîkî şinkayî jî em ê wê de bernaxwe hinkî germ jî vir. Me di li dikanê wexta min rûniştî bû me qala govenda kurdî kir a kurmancî. Te got şêxanî jî heye. Şêxanî jî li gor ez zanim gelek beşê wê hene. Te dî koçerî heye, digavî heye, şêxaniya ava di govenda dikin. Şêxaniya wilo giranî sê jê re dibê sêgavî jî heye. Sêgavî jî heye. Ew stranê wêna cuda ne yan jî kê Mesela em bêjin hemû rengê wan govenda eyn stran tê gotin. Ama tê bêjî giş eyn stran tê gotin. Eyn stran. Yani ji vê jîr çê dibi, ji vê jîr çê dibi, ji vê jîr. Eyn stran. Lê tampo tê gotin. Ama û gelekî folklor tê tê gotin. Ama tiştê taybet bi te bêtir stranê semaî em bêjin tiştê te ji xwe re awaz kirine yan jî em bên hinek hunermenda ji te re hazir kirin te gotine. Tişkî ne hilcem te heyî yan jî kê tişkî wek. Stranên semayî niha niha ez di strana dişixulim. Yek xurfanî kurmancî û ew ji folklor e ew stran û niha yek vade Mihemed Sadûn honer Mihemed Sadûn. Min cihaz kirine ez ê wa bikim klîp ji xwe re. Yani em karin guhdar bikin. Ez karim her du ser. Yek go a hemû min go wilo folklor tê ew min ji te re go û niha di helqê de. Te got a di çi bû? A di jî ev xwezka te zanîba û dil jî sînga min baz da ez karim jî ez karim ba her du ji te re bêjim. Kirim em guhdar bikin. Xweska te zanîba çendî hişte dikim Xweska min karîba ezman bê heyv dikim Ezman bê heyv dikim Xweska te zanîba çendî hişte dikim Xweska min karîba ezman bê heyv dikim Ezman bê heyv dikim. Lê şûna heyvê yarêm te danîba Bê be xewna şevê her şev min tu dîba Her şev min tu dîba Xweska te zanîba çendî hişte dikim Xweska min karîba ezman bê heyv dikim Ezman bê heyv dikim. Ev gotin û awaz ê Mihemed Sadûn? Na, ev gotin û awaz ê Hemîd bavê Mencê. Ha ê Hemîd bavê Mencê. Ha, ê Hemîd bavê Mencê ne. Ew jî ji Hesekê. Nas dikim, xweşik nas dikim. Bes te got Mihemed Sadûn jî ji min re. Ha, ew jî daniyê û awa cihaz kirî wî jî ji min re. Te karim wê jî ji te re bêjim? Eva te got zê klîpa wê çêkir. Û yek Emer Olçî jî ji min re dayî. Emer Alûçî. Alûçî, ha. Emer Alûçî. Ez karim a wî ji te re bêjim niha. Yani ana wexta ew strankê tînî ji te dibêje te vê stranê bêje. Hema tu dibêjî yan jî divê tu karibî wê stranê bêjê. Ez kêfa min jêr neyê ez nabêjim. Bes gava ez ez neqînim ji xwe re ez dibe a baş e. Mamosta Emer mamosta kê hêja. Mamosta hêjayê em em karin stranek wî niha ji te re bêjin. Ka em stranek wî jî. Dil ji sînga min baz da Gava yarê silav da Dil ji sînga min baz da Gava yarê silav da Bi nazî tew dikeniya Zimanê min hew geriya Zimanê min hew geriya Dil ji sînga min baz da Gava yarê silav da Dil ji sînga min baz da Gava yarê silav da Bê nazî tew dikeniya Zimanê min hew geriya Zimanê min hew geriya. Nema zanên çi mehat Xwedanek çû yek dihat Nema zanên çi mehat Xwedanek çû yek dihat Bêhna gul û rîhana bi silava wêr dihat Bi silava wêr dihat Dil ji sînga min baz da Gava yarê silav da Dil ji sînga min baz da Gava yarê silav da Bi nazî tew dikeniya Zimanê min hew geriya Zimanê min hew geriya. Ema di dema berê de yanî cîlê te jî belkî giya ser û cîlê berî te. Hesreta yekî bi giraşta tembûra xwe li cîkî wilo. Bi Kurdî bigota. Piştî damezrandina Rêveberiya Xweser ji xwe bi seda navendê çand û hunerê li hemû bajar, bajarok heya li gunda wê rojê çûn navendek çandê li gund çêkiribûn. Helqasî derfet vebû û dema ez tem li dikanê jî axivîn te got çi mala heye tembûrik tê çêbûyî yan cumbişik tê çêbûyî. Helqas hunermend çêbûn. Gelo ev tişta ya wê me kud bibe? Mamoste niha niha derba dijî ji te re got min got gava hesreta me bû gava me raşta tembûrkê ne ya me me ji xwe re lê xista ya ahlik me hiştiba bavê me ro ca me ro hiştibana me ro li tembûrkê xista. Niha nema wlê niha va ez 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 li dikana xwe min jî wele ez dirim şahiya jî çilo yê cawa bavê wa bar tên. Cawan û bavê. Bavê wa bar tên dibê ka layim te xwe bielmîne çi tembûrê gîtarê kemanê çi xwe xweş çiqa xweş e yanî pêşketinê gelkî. Tê dikanfiroşê enstrûmentê muzîkê bêtir keç tên bêtir xort tên yan jî wek hev teqrîben. Xwedê keç bêtir didit. Bêtir keç. Bêtir keç. Bêtir ana keç xwe hoyî enstrûmenta Ana ew ev cîlaye derfetek jêr derket ku li ser nota û maqam û zanebûn. Belkî êwe ev derfet ji wer çênebû. Gelo ev cîlaya wê karibe rajî wî barî? Wê rajê ya. Ev bar hinek hene gelkî jî hatîn û gelkî xurt in jî. Wê gelkî pêş jî kevin. Ji ber ê me wextê me di newil bû. Wextê me çi bû? Wextê me me nizanîbû digot sol me digot sol çî digot do rê me nizanîbû. Ma me zanîbû. Em neçûn dewra me wira tune bû. Tişmiştê wilo tune bûn. Ha pêşketin çêbûyê dirin medarisa dirin meheda elimîn û pêşket û bi zanebûn îş dikin. Ne hema bi zanebûn. Ez gelka nas dikim gelkî xurt in wê wê cê cê hunermenda jî bigirin yanî wê gelkî baş bin. Ka min çi te gotar bikin car. Îro ez pir dixwazim stran stranê xwe. Te çi dixwa ya. Tiştê te. Were ba min Yarê gula min Derda ez kuştim Nayê sebra min Were ba min Yarê gula min Derda ez kuştim Nayê sebra min Nayê sebra min. Eşq û evîne behrek bêbêne Rêka wê dûr e dawya wê nîne Dawya wê nîne Were ba min Yarê gula min Derda ez kuştim Nayê sebra min. Bes min bixatîne tişkî min nîne Yaram şêrîne dil be evîne Dil be evîne Were ba min yarê gula min Derda ez kuştim nayê sebra min Nayê sebra min. Hema dema pêş de çi fikir? Yani meşrueyê pêşiya wî çi ne? Xwedê dixwazin em em tişkî xweş bidin vê miletê em klîpkê çêk di klîp niha em cihaz kirin ez dixwazim ew kêfa min tê got ez ez wilo got milet pê kêfxweş bibe got wa her du klîbê me evê ne Miyeta mero ala tol tim tiştê tiştên pêşketî bû tiştê xweş bû tiştê got milet pê razî bin ha hunermend bi milet ma hunermend. Çiqas jî hatî bijî bi milet. Yanî milet ku nebê ev xurt û nebê ev jî hatî û dama wî neke û pişta wî negire hunermend bi milet. Tu çawa dibînî? Yani tu dibê ew klîpê tu çêkê wê çawa bin? Xwedê kes navê de bûye min tirçima Dest zane mere jî zane. Ê wala karê mere her du jî her du klîp jî xurt îhtîrafî dua şixulî me tişkî baş yanî. Tişkî baş. Tescîla wan ne li verê giş derve çêkirî. Giş derve. Giş derve. Heya êgo lê xistine êgo tê kar kirine giş ji derve. Ev meselê aborî ne gelkî giran e ji we re yanî yekî wexta Qeydkirina derve ez bawer dikim hinkî buhabûn tê heyî. Tev li got derfet li vir jî hene, stûdyohat li vir jî hene. Ava hemokêm xwîn şêrîn ev ev got ne dostên bû hevalên bana. Wê gelkî giran. Ha zêdî mebalix gelek. Cab alîkarî mir kirin û ava dijî wa alîkarî. Tu kengî binê te di van tişta boşî. Yani wextek te heye te dî mesela hunermendin dibêjin ez ê berî Newrozê derxim. Hinek dibên ez ê berî Ê miz dibê bes piştî vê germî. Ê te dibê piştî vê Piştî vê berav germ xilas be zê piştî. Te piştî germê te dest bi klîpê bike. Ha germe û Klîpa wê te li vir Rojava te çêkir. Ez ji vir em li vir çêkim. Yê viya serkeftinê ji te dikim çêk dikim. Kam ê strang dijî ji te Xurfanî min ji te re bêxir. Na em ê strang dijî guhdar bikin dûr xirfanî. Kêfa te. Dewrane dewrane Dünya çi dewrane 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 Dünya ilme dewrane Ji bîra min naçe Ne bi roj û ne bi şeve Agir berda dilê tenê li ser deve Agir berda canê tenê li ser deve Dewrane dewrane Dünya li me dewrane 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 Dünya li me dewrane. Dema xatir dixwest hêsir ji çava hat Dema xatir dixwest hêsir ji çava hat Kela dilêm rabû hêş bi dest ve nehat Kela dilêm rabû hêş bi dest ve nehat Dewrane dewrane dinya li me dewrane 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 dinya çi dewrane. Dema ji ba min çû hiştim kul û keder Dema ji ba min çû hiştim kul û keder Agirê dûr bûnê ji dilê min nayê der. Agirê dûr bûnê ji dilê min nayê der. Dewrane dewrane dinya li me dewrane. Dewrane dewrane dinya li me dewrane. Gotinik di dawiyê tî bêjî. Tu çi dixwazî bêjî dawiyê? Xwedê ez kêfxweş im ku îro li cem we min. Hûn bijî mêvanê min, ez jî mêvanê we min. Wî ema ez gelkî kêfxweş im û spasiya we dikim. Ez jî spas dikim ku tu îro mêvanê me bûyî. Spasiya qelana we jî dikim. Ez gelkî kêfxweş im ku car dî îro bi te re me û serkeftinê ji we re jî dixwazim. Ji xwe karê me ev e, hunermendê me. Ez spasiyayê ku li pişt kamîrê gişî jî dikim. Spasiya mezin ji te re ku tu bû mêvanê me. Belê temaşevanê hêja îro em hatin dawiya xeleka xweşbernameyê Stranên Welat. Mêvanê xeleka min îro hunermend e Îmad Silêman ji bajarê Qamişlo bû. Ji xwe Îmad kar jî dike, dikanek wî heyî saza û enstrumenta difiroşe. Tev wê diçe şahiya jî aboriya xwe ji wê dekê diqedîne. Gelek spas ji ekîba Stranê Welat re hevalê Ehmed, Aya û Samî û hevalê Botan û ji xwe şifêrê me bavê Xelo gelek spas ji wan bû heta vê demê bi me re westiyan û bi me re man. Spas ji bexçê navendî re ya bajarê Qamişlê ku ev derfet da me me karîbû hinek ji beşekê ji vî bernameyê xwe yê îro jî lê qeyd bikiraya. Spas ji we re ku heta hûn anha li ber ekranê Rojava TV ne hûn li me temaşe dikin. Wek hemû xeleka dawiya xelekê de mêvanê min tenê dimîne lê ji ber ku mêvanê min bi xwe diçi şahiya îro ez dixwazim ji me re hinek xurfanî di dawiya bernameyê de lêxe hûn û Îmad Silêman û beşê dawî ji bernameyê. Kirim. Ay hoy were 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 ez vera dilim were Lê were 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 ez vera dilim were Lê lawik reşe esmere delala dilim were Lê were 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 esmera dilim were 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 esmera dilim were Yar yaman û yama lê desad yama koçerê Yar yama koçerê lê sî gewrê sî teferê Gewrê sî teferê lê kesera mêrê berê Sera mêrê berê lê mêrik çûye seferê Mêrik çûye seferê lê înşellah venegerê Yar yaman û yama lê derdê dilêm koçerê. Bêyo de bêyo lê xwedêyo baran bêyo Bêyo baran bêyo lê şilmê girûkê erdêyo Lê girûkê erdêyo lê kengî gewra min bêyo Kî gewra min bêyo lê bejin şiva dehlêyo Yar yaman û yaman lê desad yaman koçerê. Her çûne zozana lê koçer çûne zozana Her çûne zozana lê singê kona gutana Lê kona gutana malînom her ne talana Yar yaman û yaman Yar yaman û yaman lê derdê dilêm koçerê yalla yalla. Wey zira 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 ziravê lê leylokê ziravê ziravê lê ziravê lê leylokê ziravê li tagrî hana li ber wavê leylokê ziravê ber kavokê min ra enavê leylokê ziravê li ramûsan kê didwaşis çara pênca şeşa hefta qayil nabê leylokê ziravê. Lê çi. zirava weke mûye Leylokê ziravê çi zirava weke mûye Leylokê ziravê li vir derîkê me çûye Leylokê ziravê li ramûsanek jê xwestiye Leylokê ziravê min guha xwe wek gojiye Leylokê ziravê ziravê lê ziravê lê Leylokê ziravê.